Yarê li min kire gazin, dibê nayê min naxwazin, nizane ez belengaz im, yara min yar, yara min yar. Yara min navê şêrîn e, gulîstana dil bixwîn e. Bi çar rengî bixemilîne yara min yar, yara min yar. Yarê Dîcle keziyê te ye. Çiyayê Zagros xemla te ye, Amedî ye dilê te ye. Yara min yar, yara min yar. Yara min gerdana zerî, çavên reş birû qemerî, temeziya kesk û zerî. Yara min yar, yara min yar. Çemê Ferat guliyê te ye, Bircê Amed bejna te ye, Sonda min Ji te re heye yara min yar, yara min yar. Yara min tu jîr û zana, bêrîvanî li zozana, nebe nêçîr a nezana. Yara min yar, yara min yar. Ez ê bême te bixwazim, bi qêrîn û bi awazim, ji bo te ez teyrê baz im. Yara min yar, yara min yar. Bismillah, elhamdulillah, weselat weselamu ala Resulillah. Hemdê bê hed bo Xwedayê alemîn, ew Xwedaye daye me dînê mubîn. Temaşevanên hêja, bînerên ezîz, dema we bi xêr be. Di bernama sernameyê dîsa em li hev kom bûne. Me dîvana xwe daniye di bin asîmanê dilê we, ez û mêvanê xwe em li hev kom bûne. Vekin deriyê dilê xwe, em li deriyê dilê we dixin. Mêvanê me Kekê Cahît û bi xêrê hatine, ser çava hatine. Dîsê Sêdayê Mele Mehmûd û bi xêrê hatine, ser çava hatine. Rehmet dê bavê we be, xêra Xwedê lo be. Bi rastî heftek berî, bernamek berî dîsa em bi hev re bûn. Xweda kir nesîb kir qismet em dîsa li hev kom bûn. Seyda em dixwazin bernama berê gomlê ciyê mabûn ji çarînê bav Tahirê Hemedanî em bidomînin. Dawî me ev çarîn vekiribû. Min bê ser û bê saman aferandin, perîşan perîşan aferandin, hemû perîşan xatir çûm binaxê Laşê min ji axa wan aferandin. Vê çarîna goyca mê vekin. Laleyên ser çiyayê min tu yî yar. Binefşên co kenarê min tu yî yar. Laleyên çiyayan yek hefteyî ne. Hêviya hemû rojê min tu yî yar. Kerem bikin sêra. Keremdar bin, Xweda ji we razî be. Ji xwe vekirî mane Seydayê Baba Tahirê Hemedanî divê xwe dişibihîne çiyakî û evîna xwe, eşqa xwe yî îlahî jî dişibînihê laleyekê, gulekê, sosinekê, dibê laleyên ser çiyayê min tu ye yar. Te dî gul, sosin, lale go meriv dibînê şahiyekê, kêfekê didî însan. Ew eşqa xwe dişibihîne wê gulê. Dibê li ser çiyayê min î bê xêr û ber, li ser çiyayê min î rût ew laleya govebûyî, ew gula govebûyî eşqa te yî. Yanî di wê pencera te, di wê paca te de ez ancax dibînim. Ew paca te ji bona ew gewdê min î wek çiyayekî rût di hukmê laleyekê de yî hezkirina te. Ew nerîna te, nerîna ku te dilê min de nexş kiriye wê wê nerînê li kaînatê wek laleyekê ye. Ev lale jî li ser wî çiyayê min ê rût wek di hukmê laleyekê de ye. Dibê binefşên cokenarê min tu yî yar, yanî menekşê ê li her hêla min jî tu yî. Ez li kîjan hêla xwe dinerim Gul, sosin, menekşe ez te dibînim. Ilmê te rê min dayî, zikr û û îbadetê te pêş min kiriyî. Ez li kîjan hêla xwe dinerim ez wan dibînim. Vêya jî jiyana min xemilandiyî. Wek menekşa çawa ku erdê dixemilînin, cihekî dixemilînin. Ev jî dibê her hêla min xemilandiyî. Laleyên çiyayên yek hefteyî ne. Feqet ev lale hîn ciwan in, yek hefteyî ne ji xwe tê dibêjî. Laleyê ku li ser vî çiyayî şîn hatine, nû ne, neqebilî ne, hîn taze ne, yek hefteyî ne. Hêviya hemû rojê min tu ye yar. Ji îro û şûn de jî hêviya pêşeroja min a hemû rojê min heta ancax tu yî eşqa te yî bi ilmê te rê min pêş min kirî ancax ez di riya go jiyanê ez tê bimeşim ez dikarim tê de bimeşim ne bi wan hêviya bê bi rastî jî Hêviyê min tev betal in, pûç in, vala ne. Ji ber vê jî hêviya hemû rojê min hew tu yî, hew doza te yî, dînê te yî go min nas kiriyî, ê go min dayî ser, hêviya hemî rojê min ew in. Te dît di eşqa îlahî de fena fîllah heyî, yanî di xwe de go mere Bimihe yanî di eşqa xwe de dibimihe. Mere bimihe. Ev jî yanî hêviya hemû rojê min tu yê ancax di eşqa te de heta ez bimihim ew hêviya min wê bi cih were. Çunkî dibê ya hemû rojê min yanî wextekê naxê. Ew eşqa ku bi dest kirî jî Dibê wek laleyên çiyayên yek hefte yanî hîn nû fîdanek biçûk ê, xerzek biçûk ê neqebilî ew ya ji bo biqebilê hemû roj lazim e. Seyda ez gotina hingiv dibirim. Vuslat û gahaştin ji seyda re ji vê çarinê re ew çax ne dinyayê ne werê? Ne dinyayê na ji xwe. Mirin û deriyê vuslatê ye. Mirin û deriyê vuslatê û eşqa îlahî ji xwe ne dinyayê di Çarînê bernamê pêş dijî tedî gazin digo perîşan im perîşan gazin ji dinyayê dikir ji xwe di pey li wê re tê dibêm qey bernama me hefta borî de bû digo perîşan im perîşan im perîşan im aferandin hemû perîşan xantir çûn bi axê yanî di pey vê çarînê re ev çarîn tê ji ber vê yekê jî yanî di eşqa xwe da dê Ev pêşeroja ku jiyana xwe tê didomînê dixwaze bimihe Seyda di eşqa xwe da de. Belê, Xwedê jê razî be. Xwedê jê razî be. Seyda di tesewufê de ji xwe temsîla Pêxember aleyhisselatu vesselam gul e. Belê. Di tesewufê jî temsîla Rabbê alemê lale ye. Lale ye, rast e. Di vir de ew mîsala goteyî yanî gazî yar yar xweda ye. Rast e. Yanî dibe ku te yanî gazî Pêxember aleyhisselatu vesselam baya jî de ama ji ber ku temsîla lale temsîla xweda lale ye vir gazî xweda tê kirin ji xwe. Ji xwe wek kerem kir wek menekşê di her di her cî de menekşê min jî tu ye. Laleyên çiyayan yek hefteyî ne di vir de yanî çiya li ser çiya ew laleyê ku vedibin emrê wan e kurt e. Kurt in rast e. Heftek e. Rast. Yani demek biçûk e hindik e yani zû qelas bi zû diqedê yani ew. Gihaştina wan zû emrê xwe tije dike. Gihaştin û hicran yanî vislet û hicran hicrana wan yan jî gihaştin û qeda qetandina wan a demeke pir hindik e. Ji ber wêna xwe yanî wê wan laleyê temsîlê Xwedayê Rebbê Alemê naşibîne wan laleyê ser çiyaya. Got bişmîne eşq ew evîn ê winda bi biqede ji ber wêna ji ber wêna dibê hêviya hemû rojê min tu yê. Yani ser çiya tamam lale heft roja dimîn emrê wan diqede belê ê ew ew çiya got dilê min bi çiyayên dilê min de serê wê diwe kerem kir yani çiya beden got bedena min bi di ew eşqa got bi navê we vedibe golale ne di wan ciyayê dilê min de ne rojek belkî heta heta qiyametê heta mirina min her roj û tê de baqî ne û belkî gihaştin û wislet jî bi deriyê mirinê li axiretê ye. Rast e. Yanî bi rastî jî pir zimanekî kûr dîsa yanî eşqek manewî Bi bingehek girîng û bi zimanekî kûr Seyda di vir de anî ziman. Yanî wek we jî kerem kir lale, gul, menekşe hinek rasta rasta yanî Xweda temsîl dikin. Hinek rasta rasta Pêxember aleyhî selatû weselam temsîl dikin. Bi wê temsîliyetê jî eşqa xwe yî Hem ya Xweda hem ya Pêxember aleyhî selatû weselam anî ziman. Di vê eşqê de jî yanî divê emrê min têrê nake. Emrê min ji bo gihaştina vê eşqê têrê nake. Ev eşq lazim e her daim be li ba dilê min feqet emrê min têra vê eşqê nake. Bi rastî di vê çarînê de Manenî kwîr hene bi rastî. Sêda gotin gotinê vedikine were mero her pacekê lê her şibakekê lê dinere yanî bêtir ber mero vedibe yanî ew mane jî tê dertê. Rast e. Sêda em herin çarî nade hûn kêf bikin. Felek te ez perîşan kirim axir te ez dûr ji gulîzar kirim axir te ez li nav textê li nav texta Tewlê rûnandim û bi 65 tez wêran kirim axir. Kerem ki Seyda. Keremdar bin. Mana ji xwe felek ba kaînatê, ba yanî hewceyê heyatê, hewceyê jiyanê dike. Tedî Di kurdiya me de jî, di herêma me de temaşevanê me jî wê waqif bin, dibê felek ji min çep geriya, yanî di nav me kurda de bi kurmancî deyîmek heye, yanî bêjeyek heye dibê felek ji min çep geriya. Ew jî dibê felek de ez perîşan kirim. Yanî ji her hêlê de ew tiştê ku heyatê, jiyanê radipêçe em jêr dibên felek. Tabî dibê te ez perîşan kirim axir. Yanî wek ez gelek pey te ketim ji bo ez perîşan nebim feqet di axir de jî te ez perîşan kirim. Te ez dûr ji gulzar kirim. Dîs ez guman dikim di vir de gulzar yanî Xweda û Resûlê Îslam heqîqetê gihaştina heqiyê yî dibê te ez jê bi dûr kirim. Çunkî meşxaletê heyatê meşxûliyetê wê pir in. Di nav van meşxûliyeta de yekî karibe xwe azad bike û hew bide ser vê riyê jiyana xwe ji vî karî re veqetîne însan pir hindik in. Dem dem Demekî têkiliyê bi dinyê re çêbûne dibê te ez dûr ji Gulzar kirim axir. Yanî çiqas ez bi pey ketim ji bo ez ji Gulzara xwe bi dûr nekevim. Lê belê te ez jê jî bi dûr xistim. Te ez li nav texta texta tewlê rûnandim. Di vir dê ka tewl eceba Yanî ew tewlê heywana ê hespa berê me jêr digotin. Girêdan. Girêdan yanî di wê manê de ez dibêm wê bi cî anîbê. Yanî te min bi karekî bi girê da. Te ez dinyayê bi wê textê dinyayê girê da te sekinandim. Û bi 65 te ez wêran kirim. Dîsa di nav Kurda de di herêma me de pir tê îstîmalkirin. Tedî yek malê xwe. Di malê xwe de israfê bike dibê bi bi 5 û 6 ketiyê yanî ketî nav û israfê dike bela dike ew jî dibê te bi 6 û 5 te ez wêran kirim yanî te ev jiyana min israf kir çawa di mal de israf çê dibi û demek tê însan Bi carekê îflas dike dibê te ez bi 6 û 5 te ez wêran kirim. Yanî te min da îflaskirin, te îflasa min bi min da kirin. Ji vê hêlê jî wê îflaza belkî heyata xwe yê uxrewî belkî qest kiribe, belkî jî umr qest kiribe. Yanî te dî umr jî sermiyanekî ji ber ku bi qîmet e. Ew umrê wî di riya dunyê de, di riya girêdana dunyê de çaxa dinerê ku badîhewa diçê, wek bê tu bi şeşbêşê ketiyê di dîsa di herêma me de bêjeyekî, ew jî dibê tu bi şeşbêşê ketiyî nav te ez wêran kirim, te dawiya me anî. Bi vî şeklî perîşaniya xwe di dirêjiya jiyana xwe de negihaştina daxwazê xwe, armancê xwe Di vê çarîna de jî tînî ziman. Sêda ji xwe mero dîsa kar çend şibeka lê Kerem ki ji Ez carna pacawe min bername berê jî min carekê got min got sêda carna ez xwe li çiya dixim. Ne ne baş e. Min got heqê xwe helal ke got gelekî te ez carna got xwe gelekî çiya xist bi tamam da ne qes. Estağfurullah. Nerîna her însanekî cuda ye. Yanî paca her însanekî nerîna wî cuda ye. Ê gohta ew cudabûn tevlî hev bibe bername dewlementir dibe. Temaşevan jî bêtir wê îstîfadê bikin înşallah. Ji xwe di vir de sêda belkî jiyanê dixwîne, civatê civakê dixwîne û li ser wan girêdana wan yê bi dinyê ve û goteyê bi dinyê ve xwe girê dane û Xweda ji bîr kirine, dîn ji bîr kirine, doz û daw ji bîr kirine, axiret ji bîr kirine, ve vê şîretê di wana li ser navê wan di dersê de yanî li ser navê xwe dersê dide wan. Yanî ji xwe re dibêje ûn fêm bikin. Yanî xîtab Ji xwe re yî feqet umûmê qest dike. Belê. Rast. Yanî jiyan dibore, diçe û yanî mirov wexta ku xwe bi meşxûliyetê û girê dide, bi dinyê girê dide, dem dem dibe. Car car mesela medrese, car car ilim, car car eşq û evîna Xweda, car car doz û dawa Xweda û rê û şopa Xweda wexta ku mero tê de diçe, ku mero tê Xwe bi dinyayê bigirê di mero ji van dibîne. Mero ferq nake di wê demê de belê piştre mero mero gelek tişt winda kiriye. Te ew girêdana dinyayê te ez wê girêdam te ez rûnaştim û te got şeş ma pênc ma nerînek di şeş ma pênc ma tamam de ê çê bibe xelas be tê bikê de bikê û heyat nerî qediya û perîşanî poşmanî di dest ma. Ji alî kî jî tê dirajî dirêjiya jiyanê, dirêjiya jiyanê û kurtayiya jiyanê. Belkî jî alî axiretê merov nere pacekî de ev jiyan çi qed dirêj e. Ez gelekî ji Xweda û Resûlê xwe ez dûr ketim. Ez perîşan bûm. Ez ê kengî bikim wuslet û gihaştina ewa pîroz. Wê wê dêşe û tê wê girêdanê dêşe. Dîsa tê qelp yanî wê hesretê wêran dibe. Ev her du mane jî tê holê. Seda misade we be min hetkî gotinê bidin deng bidin Kekê Cahîd bila wî ji me re amadeyiya xwe em lê guhdar kerem bikin. Ax ji destê xelqê nezan heta îro em ketî mayan Me ne cî û me ne mekayan ji me standên deşt û zozan Me ne cî û me ne mekan ji me standin deşt û zozan. Me ne dîn û me ne dewlet, me ne rêçan û şerîeyet. Şewtî dilê ma gir pêkeyet, li hev çênabe ev milet. Şewtî dilê ma gir pêket, lê hew çênabe ev milet. Vî miletî wekî şêra neşiyarên ji şer'ê ra ya, wek pilingên ji derbê ra tim xulamên ji xelqê ra, wek pilingên ji derbê ra tim xulamên ji xelqê ra. Ji xelqê re xebatkarên bi hev ketin, hevdu xwarên bi qêrîn û bi hewarên li dinyayê tim bêparin, bi qêrîn û bi hewarên li dinyayê tim bêparin. Li dinyayê melûl mane ne serok û serê wan e. Çi heyf û mêr û hêjanê bila ji bo xwe nezane. Çi heyf in mêr û hêjanê bila ji bo xwe nezane. Ne fem û ne feraset ji bîr kiriye me şerîeyet ji lew em nagêjin meqsed li cîhanê manin bindest. Ji lew em nagêjin meqsed li cîhanê mane bindest. Li her warî dikim fîxan ji kerba ronaya Qur'ayan ser û canê me jêr qurban birîndarê belê nezan. Ser û canê me jêr qurban birîndarê belê nezan. Me kir qîrîn ji zîndanê mucahid hatin meydanê. Mela bes bikin seyranê werin hewara Qur'anê. Mela bes bikin seyranê werin hewara Qur'anê. Belê saet xweş maliya va ji dengê ummeta Îslam destek kevin Xweda îstîqamet û sihet û selametê bide me teva mala miskîn belê xwendibû. Sêda dixwazim hene navberekê. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê dîsa li pêşberî we bin.